Îro roj yekê mehê ye. Wê maratonek em ê dest bi maratonê kin. Me xwest em bêjin di roja yekem de ji vê mehê em bi direngê bi rengekî gelek xweş dest bi vê hemleya xwe bikin. Bi maratonê ji ber hem maraton em dixwazin jin Em berê xwe bide sporê, gelek em bêjin spora xwe her û her ji ber em gelek gelek di nav civakê de gelek jin dûrî sporê ye. Ji ber spor bi xwe jî tenduristî ye, paristina tenduristiya yekî ye. Maraton wê îro esrê li dozdehê Adarê bê wê dest pê bike. Em û hem tîmê ê maratonê heman demê de rêxistina hêz jî ew jî rêxistinek e ku dijî Em bêjin kanser kar dike, rêxistineke ku ew jî hewl dide ku piştgirtinekê lê fîzîkî em bêjin bide jina. Yanî piştgirtiyeke civakî jî çêbike ji bo her jineke nexweş dikeve çawa ew xwe biparêzê. Bi rastî heyva sora kurd her û her bi vê mehê dirabê. Hin weke me gotî maraton em ê pê rabin îro. Heman demê de sibe jî weke daxuyanîkê li pêşiya nexweşxana me yê onkolojî û şewat û telasîmya em ê daxuyanîkê bidin ji bo em dest bi vê hemleya xwe bikin. Em bêjin em ê hevpar bi desta tenduristiya herêma Cizîrê re heman demê de bi weqfa jin re.